Li dawiya dawiyê Doktor Murşid Meşûq Xeznewî çû Kobanê. Xelkê Kobanê digot çû her derê lê nehate Kobanê. Wî jî got vay ez hatim. Bi kesayetî siyasetmedarên bajêr re civiya û siyasetmedar û kesên dîndar re jî hevdîtin pêk anî. Rewşa dawî ya navçeyê û tehdîdên li ser herêmê ji aliyê Tirkiyê û grûpên çekdar ve gotûbêj kirin. Piştre Doktor Murşid Xeznewî di mêtingekê de beşdar bû, gotarek pêşkêş kir, got Kobanî neşikest, Kobanî neket, nakeve û naşike jî. Xeznewî di gotara xwe de tekezî li ser yekrêziya aliyên Kurdî kir ji bo ku bikaribin mafên gelê Kurd li Sûriyê bi dest bixin. Şand lê Kobanê neşkest û Kobanê neket. Kobanê bû simbol ji azadiyê re û ji berxwedanê re. Kesên hovane, kesên mêjên qirêj, Bi navê olekî pîroz hewl dan ku hemî tiştên ciwanî xweşik di hindir wê Kobanê de tune bikin. Lê bi zindê keç û xortên we, we bersivekî ciwan da. Ku Kobanê naşkê, Kobanê nakevê. Îro jî em di qonaxekî gelekî zehmet de derbas dibin. Bi taybet di Kobanê de. Amerîka 30 kamyonên hêzên serbazî ji bingeha Qesrikê li gundewarê Hesekê birin bajarê Kobanê. 20 kamyonên din jî yên serbazî ji Herêma Kurdistanê bi riya deriyê sînorî El Welîd derbasî Sûriyê kirin. Pirraniya wan hêzên ku derbasî Sûriyê dibin li Kobanê û navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê têne cîbicîkirin.